Serokoma Recep Tayyip Erdoğan girtna parlamenterin HDP nirxand. Erdoğan got ku hekene çin ifade ve bizore biçin. Serokoma li hemberi bertekên dewletên Rojava jî got çekên di destê PKK de yên ku em bi dest dixin hemûyên Rojavan e. Serok Wezîr Binali Yıldırım derbarê biryara HDP ya sekinandina xebatên li meclisê de axivî. Serok Wezîr got hekonvîna neteweyî nasnekin gel jî dê wê nasneke. Yıldırım derbarê parlamenterî ku hatin girtin de jî got Tirkiye dewleta hiqûqî hiqûq ya hewce dike. Binali Yıldırım li Erzingan û Bayburtê beşdarî merasîma vekirina komî û danîna hîmê bû. Herha Yıldırım bersiv da rexneyên serokê giştiyê CHP jî. Sererkanê Amerîkaya Danford ji bo hevdîtina Sererkan Orgeneral Akar li Tirkiyeyê ye. Di rojeva fermandarên ku piştî 20 rojan cara duyem tên balhevde operasyona Merthala Fıratê operasyona Reqeyê heye. Li Iraqê di operasyona Musulê de rewşa rêxistina terorî Daişê her ku diçe xirabtir dibe. Hêzên taybetên Iraqê li başûr Rojhilatê bajêr hewl didin ku terorîstan têk bibin. Li başûr jî hêzên Iraqê bajaroka Hamma el Alîlê bi dest xistin û cara ewl divê herêmê re gihaştin taxên li kêleka bajêr.